Şoreşa ku li Rojavayê Kurdistanê hat çêkirin destpêkê bi çend hevalê jin û hevalê xort bû. Heta ku giya vê asta ku niha em tê de. Yanî hikûmeta ku salekî wê hikûmeta demkî çêbû dibê em jinan qebûl nakin. Her kes dizane ku jin rola xwe di vê şoreşê çiqasî lîst. Di şerê hemberî DAIŞ'ê ku kesî yek dewletê nikarîbû hemberî wê serê xwe rakir, şervanên jin bûn yanî ku şerê hemberî çetayê ku her kes jê ditirsiya bi çekê herî sipêk hemberî wan kesa şer kir. Yanî weqa sal 14 salî ku jin di vê şoreşê jiyan kir û bi kêlek kêlî kêlî li kêleka hevalê xort şer kir bi hesanî dewletekî wekî hikûmeta demkî bêje biçin rext û silahê xwe deynin bi rastî tiştekî herî giran e û ji û tiştekî herî zehmet e ku dema wilo dibêje em jî wekî jin qebûl nakin. Yanî şoreşa ku me dest pê kir bi şoreşa jin e. Bi sên nava jin jiyana azadî me azadbûna xwe di vê şoreşê dît. Yanî her dixwazin jin wê klasê koletiyê li xwe kin, wî klasê ku hem di malê de be, zewac be, di bin denetima zilamê xwe de di malê de be. Me ji xwe re wekî jinekî Kurd em qebûl nakin ku em di bin denetima zilamekî di wî kirasê kolê em li xwe kin. Ji ber ku me wekî Kurd hewl nasnama me ya Kurd a. Di demê hikûmeta rejîma Be'th jî tune bû û di niha jî de qebûl nakin. Dîsa jî em em gavê xwe pêş dixin dibêjin rola me heye, hebûna me heye ji ber ku em jinên Kurd in. Dema jin jinên Kurd rext û sîleh radijêne hemî dewlet û hemî kes hurmeta wê jinê digire. Tenê ku kesê ku fikra ku jin di di malê de be ew fikra îslamê ya ku şaş didin şixulandin. Em jî misilman in, em jî nimêjê xwe dikin, em jî Qur'ana xwe dixwînin, em jî rojiya xwe digirin. Ama tenê bi îslam ne bi wê şerpa ku tu porê xwe bigire. Ez keçekî kurd im, ez qebûl nakim ku ez porê xwe yê ku min min hemberî dinyayê û hemberî DAIŞ'ê şer kiriye ez veşêrim. Ez qebûl nakim wekî jinekî kurd ez porê xwe veşirim. Xweşikbûna jina kurd bi porê wê ye. Her kes dizanin. Ji zarokê me heta pîrê me xweşikbûna me bi porê me ye wekî jinê kurd. Aniha tê ji me re dibêjin biçin biçin malê xwe rûnên, biçin xwe wê kefiyan koletiyê serê xwe kin. Bila bila baş nas bikin, bila baş bizanibin. Bi jina Kurd di dema di di şerê Baxozê de, şerê Dêrûzorê de, şerê Serêkaniyê de bi bi him bi sîlaha xwe him bi tiliyê xwe bi ser ketin yanî. Bakurê Rojhilatê Sûrî şerê ku hat çêkirin wekî malbat me jî rêhevalek, rêxweşkek me danî yanî di şerê hemberî DAIŞ'ê de. Di şerê Sûriyê de xwişkê min şehîd ket. Ez ê çilo biçim ji dayika xwe re bêjim yan ji dayikên şehîda re bêjim, dayikên şehîdên em bêjin YPJ. Bêjim hikûmeta demkî dibêjin em jinan qebûl nakin. Ez ê çilo biçim rext û sîlahê xwe deynim. Ez qebûl nakim. Ez ê rext û sîlahê xwe hilgirîm destê xwe û ez ê xeta xwe berdewam bikim. û ez ê xeta hebûna jin berdewam bikim, ez ê nasnama jin, jiyan azadî ez ê berdewam bikim. Bakur û Rojhilatê Sûrî jinên Kurd taybet em dev ji vê xeta jin, nasnama jin bernadin. Ez ji bo jinên Sûrî ku niha ketine bin bandoriya koletiya hikûmeta demkî, ez ji wan dibêjim yanî weqa sal tekoşîna ku jin kirin, Bila wê têkoşînên erdê nexin. Taybet em bêjin jinê ku li Ereb yanî ku bi sala bi mer man, bi sala bi mer vexwarin, bi sala bi mer şer kirin, bila wî kirasê koletî li xwe nekin. Wekî me jinên Kurd serê xwe bilind kin, xwe bawer bin, kî bê bila bê be ew be. Em wekî jinên Kurd em çek û sîlahê xwe danaynin, em ê xeta şehîdê xwe em ê berdewam bikin, şehîdên jin, şehîdên ku bi sala xaka pîroz, xaka Sûrî parast, gerek em biparêzin wê xeta ku wan berdewam kiriye, nêvî riştî em ê wê nêviyê de em ê berdewam bikin wekî jinên Kurd.